Bi navê Xwedayê dilovan jiyan bi kurdî xweş. Afwan. Pardon. Bira li gor dil û daxwaz û kêfa te be. Bira li gor dil û daxwaz û kêfa te be û siwar be li ser pişta bozê rewan e. Him av de ji ava kaniya qistirê ava gulan e. Him jî serekî ji xwe re binere li keçên Cizîra Botan e. Helan bibîne aqlê te dibire ji resm û kêsimên wan e. Hesen got Memo, eger kesek kete serê te de û te ew eciband, fedî meke û fedî ne karê mêran e. Em hersî bira li pişt te sekinîne mîna stûna kelehan e. Memê got, Keko ez zanim ku îro bajarê we bûye sê bendan e. Bendek ya mala Mîr Şeme ku hemû ticarên Cizîra Botan di dest wan dan e. De wêl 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 wêl. Felekê dewranê wêl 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 wêl. Ev çi dem û dewran e wêl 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 wêl. Ev çi ecêba giran e wêl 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 wêl. Xerîb û dirêmliyan e wêl wêl. Da wêl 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 felekê dewran e wêl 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 ev çi dem û dewran e wêl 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 ev çi ecêba giran e wêl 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 xerîb û dêmiliyan e wêl wêl. Bendekiya mala Mîr Şeme ku hemû ticarên Cizîra Botan di dest wan dan e. Bendekiya Mîr Ezîne ku hakimê bajarê Cizîra Botan e. Û benda sisyan ya we ye mala Sêvdîn e hersî biran e. Ez naxwazim bi çûna xwe ya kaniya qestirê bibim sebebê tu fitnan e. Hesen got, Keko, ez nirim tu xelkê me dihesibînî wekî wehşê çolan e, ji me re dibên xelkê Cizîra Botan e. Ma qey te fam kir ku em te dişînin pêşa wan qîzan e. Na keko, Mereq meke li cem me ne wisan e. Memê got, Ma ka te çi got û ev tişt çawa ne? Min gotina te fam nekir tê qusûra min têxi bin lingan e. De wêl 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 wêl. Felekê dewranê wêl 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 wêl. Ev çi dem û dewran e wêl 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 wêl. Ev çi ecêba giran e wêl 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 wêl. Xerîb û dêmiliyan e wêl wêl. De wêl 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 felekê dewranê wêl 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 ev çi dem û dewran e wêl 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 ev çi ecêba giran e wêl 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 xerîb û lêmiliyan e wêl wêl. Hesen got di qanûna xelkê cîra Botan e, heger dewar ango însan jî here nav erdê mêriyan e. Mirov karê destê xwe deyne ser û deman bike wî dewarî ango wî însanî û ji xwe re bîne û tu kes nikane bike tu dawan e. Xwediyê wî tiştî li cem hikûmetê nikare dawê rakine li tu kesan e. Em niha dikin bi te din tapo û qoçanê kaniya qestilê ku milkê me hersê biran e. Here bêje ez merovikî tacir im û min kaniya qestilê kiriye ji hersê biran e. Ne qîz deng dikin û ne jî îşê peyan e. Memê got, Min ji te fam kir keko, di bera wisa be gotina te li ser ser û çavan e, de wêl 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 wêl. Felekê dewranê wêl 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 wêl. Ev çi dem û dewran e wêl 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 wêl. Ev çi ecêba giran e wêl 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 wêl. Xerîb û dilê milyan e wêl wêl. De wêl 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 felekê dewran e wêl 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 ev çi dem û dewran e wêl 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 ev çi ecêba giran e wêl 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 xerîb û dilê milyan e wêl wêl. Hema cî de Hesen çû devê sebetê vekir û derxist tapoya kaniya qestelê û da Memê Alane. Hersî bira tevî Memê daketin û li hewşê sekiniyane. Heme qeretacîn biçûkê birane. Rabû ser xwe û nigê xwe rakir û baza tewla hespane. Ji qeyd û merbetan derxist bozê rewane. Zîn û taxim lê kir û dişidîne tengane. Hefsar kire serî û lîwan kire nav dev û diranane. Îro sê ro û sê şev di tewlê de ma. Îro sê ro û sê şev di tewlê de maye û derneketiye kuriyê behrê bozê rewane. Hêç bûye mîna lokê girgîn. Radibe ser lingê paşî û dine li esmanan e. De wêl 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 wêl. Felekê dewranê wêl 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 wêl. Ev çi dem û dewran e wêl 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 wêl. Ev çi ecêba giran e wêl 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 Xerîbo dilê milyan e wêl wêl De wêl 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 Felekê dewran e wêl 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 Ev çi dem û dewran e wêl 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 Ev çi ecêba giran e wêl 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 Xerîbo dilê milyan e wêl wêl. Her du bira bezên ser bozê rewane yekê digire bi dizgînan û yek û yê di bi rikêban e. Mem siwar kirin li ser pişta bozê rewane mîna padîşan e. Mem fitilî û berê xwe da hersê biran e. Got birano nanê xwe li min helal kin û bi xatirê we hersiyan e. Dibe ku vegera min carek din nebe nesîb û ez neyêm van deran e. Û me bên me mê bê nan û xwê bû û xatir nexwest ji mêvandaran e. Hema heywan da bi taleba û rakir çargavan e. Û derket ji kuçeyên Cizîrê û da dû şopa keçikan e mîna nêçîrvanan e. Mîna teyrikî hur ku xwe berde ser refên kevokan e. De wêl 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 wêl. Felekê dewran e wêl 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 wêl. Ev çi dem û dewran e wêl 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 wêl. Ev çi ecêba giran e wêl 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 wêl. Xerîb û dilê milyan e wêl wêl. De wêl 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 felekê dewran e wêl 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 ev çi dem û dewran e wêl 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 ev çi ecêba giran e wêl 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 xerîb û dilê milyan e wêl wêl. Di nava 1200 qîzên beg û axa de dibîne Zîna Zêdan e. Di cî de nas kir di nav koma qîzikan e. Di cî de nas kir di nav koma qîzikan de mêvana xwe ya şevan e. Memê bi dengekî bilind va kir got, Lê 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 wa delala ku li ser kaniya Qestelê ava gulanî. Tu hêl û qeweta min û tu hêl û qeweta min û ya bozê rewanî û tu rûnahiya her du çavanî bi wê bejna zirav û nav kêlên qeşeng tu ketiye pêşiya koma qîzikan û dire ser kaniya qesrê û ser nihêtê wî delevanî de wêl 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 felekê dewranê wêl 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 ev çi dem û dewran e wêl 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 ev çi ecêba giran e wêl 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 xerîb û lê milyan e wêl wêl. De wêl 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 felekê dewranê wêl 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 ev çi dem û dewran e wêl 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 ev çi ecêba giran e wêl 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 xerîb û lê milyan e wêl wêl. Dîsa Memê got, Merre, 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 zerî esmerê, merre, merre, merre. Hele carkê guçê çarîkê raka û di bin de bisk û birwên mor û cînîkan bike perre. Zalimê kibarê rindê bestenê tu du şûran bi min re bike û dîsa here. Hîzikan bihîst ku li pey wan tê dengekî hezîn û qîrîneke giran e. Nerîn ku ew ê li pey wan tê mêvanê Hesen e, ew ê ku dinya û alemê medhê wî didane. Di heqê wî de tişt digotin mîna çîrok û meselan e. Digotin cil û kêsimê wî cil û kêsimê padîşan e, ku mîna wan nayên kirin bi xizînên peran e. De wêl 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 Felekê dewranê wêl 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 Ev çi dem û dewran e wêl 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 Ev çi ecêba giran e wêl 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 Xerîb û lêmilyan e wêl wêl De wêl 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 Felekê dewran e wêl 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 Ev çi dem û dewran e wêl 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 Ev çi ecêba giran e wêl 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 Xerîb û lêmilyan e wêl wêl. Xortekî biçûk û nêşiyê li cemala wê mîna cemala pêxember Yûsif e nayê wesif dane. Roja ku Mem hatibû Cizîrê mala Celaliyan e. Gotinek wisa ketibû nav zerî û esmeran e. Digotin wa padîşahê Kurdan hatiye ji bajarê Mixribiyan e, ji bo meraqeke dilan e, li ser vê yekê hemî qîzike li xwe ketine guman e. Digotin ya Rebbî şikir va bi xwe tenê tê nav me esmer û zeriyan e. Di bin hîzaran de xwe hazir dikirin, te digot qeyê mezûvanên dawetan e. Bisk û berçemên xwe didan ber dûzanan e. Guliyên more çe dikirin ser kêlên qolincan e. De wîl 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 wîl. Felekê dewran e wîl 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 wîl. Ev çi dem û dewran e wîl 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 wîl. Ev çi ecêba giran e wîl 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 wîl. Xerîb û dilê milyan e wîl wîl. De wêl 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 felekê dewran e wêl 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 ev çi dem û dewran e wêl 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 ev çi ecêba giran e wêl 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 xerîb û lêmilyan e wêl wêl. Şev baş, roj baş, dem xweş, silavê Xwedê li we be. Ez benî ji destana Memê Alan û rehmetê Rojê Lêsko ev beşê 32 emîn qediya. Ez hêvîdar im dilê we bin, dilê we be û hûn ê qisûrê min û kêmasiyê min efû bikin biburin hin ji bo Diwarê hin diwarê hunerî de û hin jî ji bo huzûrê. Ez ricayê ji we dikim û zor sipas. Zor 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 sipas. Ez ê îro jî ez ê tişkî bêjim tirsim wela dirêj bê ji ber ku ne bi destê min de yê. Ê ku nexwaze ji ne muşkile yê. Bes tişkî ji bo min heta min bixwazin muhim û girîng e. Belkî ez wilo dihesibînim û ez şaş bim yanî bes ez hêvîdar im dilê we be ev tiştê ku ez ji we re bêjim. Ez ê tiştek ne mesela dîn e û ne mantiq e û ne jî felsefe ne îdeolojî ye. Ser zimanê kurdî ye. Min dixwest ez vê tiştê vê peyamê bigihînim we. Va min notê xwe nivîsandine. Ez ê hewl bidim û bi rastî bi kurtî bes bi awakî zelal jî ma qetê mero wilo bike û mero tişkî ji herdu aliya fêm neke fayda wê çi ye? Ka wê min jî vay berçavkê xwe sorê nenarin. Ê ji van min danî elfabeyê kurdî, elfabeya kurdî. Ne hemû elfabeyê bidim tiştê ku ket serê min de yanî. Bes ez dixwazim hino hino yanî qonax bi qonax herim ji bo ku bi we jî şêrîn bikim û û xweş bikim manê ez dûr hin hûn têkim hundirê dilê babetê de. Yani fi qel fi salb الموضوع بعربي wilo dibêjin. Ez benî ez xala xala yekemîn. Ez ez carekê ez bi hevala re bûm. Wala hîn dîwarê Berlînê neketibû. Belkî 80 wan çawa bû. Bi hevala bi hevalan re bûm Almanya li Hamburg, bajarê Hamburg. Li jor hat, nima ser behra Behr Şîmal gumana ma. Mero gemî dibi û dirit Danmark. Yanî neqeba wir Danmark ne gelek dûr e. Û hem ber bajarkî mezin heta min bixwazim xweş ji jor. Ji bo hevala em çûn cîkî û kêfa min jî ciyê wlor tê. Cîk ku qatê eqliyeta a Şagirta bi xwendevana bi kêfa min tê. Firsî bi mentalite, eqliyet yani, zihniyet. Wala em çûn wê derê bi şev bû. Yani me li wê derê me daw kir qehwe, çay ê çi dixwest. Nevay ne muşkilê, ne mewdu'e. Wala hevalek heval Alman hebûn, evan Alman jî hebûn. Hin Kurd bûn, hin jî Alman jî hebûn. Ew jinka ku xizmetê dike. Nerî heval Almanî got ev keçika han Avayê Fransî ye. Ma tu çawa zanin Fransî? Min jê re got. Got ji ber ku ji ber ku wextê ku Almanî dibêje ez yanî ena. Ew dibêje iş. Û bes bi Almanî telaffuza wî ne bi vî rengî. Bi Almanî telaffuza wî ne ich. Ne iş, ich. Ew keçika Fransî nikare bi derxista ew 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 lafza han ew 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 herfa hicaî wa ya. Ich bin yanî ena yanî ez bi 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 Almanî. Ich bin glücklich yanî ez kêfxweş im. Ez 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 Almanî nizanim ha çend gotina zanim. Bes nena bi Almanî ji binî nizanim. Em karin bêjin sifr im di Almanî. û hevalek jî derbikê li Parîsê ye me heval Kurd yani hevalê me bû ji Pragê hatibû yani Çekoslovakya berê ya kevin Pragê Îca mewdû wilo derket rabû got min herfek bi ew ê heye û hûn jî nikarin bilasivînin. Bi belkî ez xweş nalafizînim jî bi Çekoslovakî ew dibê ça ça mero çayê vê dilasivîn ça Îca ev bes du nimûne, du mîsal yanî nimûne bi kurdî yanî mîsal. Du nimûne min ji wer dan. Îca ji xwe dinya alemê hûn bigerin yanî gelek herf hene belkî ji me re neyê em bilafizînin. Em ke kurd a ji me re neyê em bilafizînin. Îca ez êm dixwazim ser vê babeta han mesela ne ev ne ev ne ev ez dixwazim dilê xwe hênik bikim li ereba. Erê wallah. Ez ser vêna dixwazim dilê xwe hênik bikim li ereba. Ya exî Hitlerî ne. Yanî mero xesma enê xwe dibe unsurî yanî. Şo hingî şovînî ne Hitlerî ne vana. Li Parîsa em berê anakas Parîs Parîs 20 taxin. Parîsê bi pê ha Parîsê paytexta Fransayê Ev 20 tax in. Em niha kat roja îro de ez taxa sêzda min Efrînî dibî ew sisiya. Taxa kêfa min jêr tê gelekî ne ne heşî we pîsê pîsê û ne jî başê başê ortê de yê. Ne pêxember xel aleyhi salatu selam dê xêr umûrê ewsatuha. Bes berê heta me ev dî yanî me gelek ezabê xwe jî xwar. Miriyê me hatin ber çavê me dûrî we yanî. Erê tabî ev goya der mesela ev tabîrek ew îdyomik ev kurdî miriyê me hatin ber çavê me em gelek rahat bûn. Gelek betilîn westiyan. Ê ev berê taxa nozda bûn û li Parîsê jî ez gelek ji vê ser vê jî dirêj nakim. Di tax di taxen ewana meşhûr in yanî taxa a 18 yanî 10 û 8 û a 19 yanî 10 û 9 evana meşhûr in bi arî nû taxin vê germ in. Piranî xelkê wê reş û ereb in û tiştê xerab lê hene wek bêjtin muxedirata û tişt miştê wilo wan hum û ew ha yanî cenayate ji gelekî dikin ha Xwedê mirov bistirîn ha me bi çavê xwe dît tiştin ha yanî ê me dest me neket meselen geraja ji bo trimbêlê û me narî xelk geraj agir xistine dê û trimbêlê xelkê giş şewitand. Mesela ev yek jî. Derkê me bi camêr ku hevalek me re bû me ji bo ku wî biwe diîn em em bêjin yanî oxireta a xêrê bi. Baş e ku ew camêr di wextê xwe de derket çimkî reîsê îsabakê hebû xwedê du şûra hewlo bi dûra bê ê seyara hewlo lê dixistin û diteqandin. Û aliyê wî alî şer'ê jî polîs hebû dinerî jî polîs tedexul nedikir ji ber ku taxê feqîran bes ê burcuwaziya me mesela ku 17, 14, 16 vana Yani bes mucerek yek bêhna xerîbtiyê jê tê wê rasen polîs pêşwar derkeve wê ka kaxet dê te. Ev ê wilo jî tiştê wilo jî heye ha. Becel wê taxa me roja lehdê, roja ehedê, roja lehdê ew hebû bazarek hebû bes ser vekirî bû yanî ha. Û gelek şe'bî bû xelk dihatinê dê. Keçika min jî wî çaxê nuh giloxekî bûbû. Îja min datanê ser pêyê xwe û li cîkî wilo Salim yanî bê mişkile ez sekinîm û û ca zaroka yanî bazar dikir. Îca çi min dît? Ê li wir jî cihû ji li wir pir bûn. Ev ne mişkile û bes ereb li wir gelek hebûn. Lê ereb ê ku kar dikir ha li cem cûha. Û ya me dît jî wellahî muamela wana yanî bi rastî jî ew bû yanî zulmetî gelek li wa dikirin. Min bi çavê xwe dît ha. Û gotinê pîşî war dikir û xeber dikirin vir duwê de. Bes mine wilo çend ereb min dîtin bi hev re çi dibêjin? Afwan ha. Nerî dibêjin lîsan û dadî yecmeûn. Dibêjin lîsan û dadî yecmeûn. Dad na herfa da heye. Wa belkî bes erebî tenê de. Dibê lîsan û dadî yecmeûn. Rabû min dilê xwe ciwar got. Heger lisan û dad yecmeukum lisanul pa p p yuferriqukum. Min ji wan re got, min dilê xwe digot. Min derê yek jî heye, ew ji Misrê ye. Û çend wilo sindoqê ê ji dap danîn ser yan fêkî yan ew ji tê de ye, sebze yanî xudre, şînkayî jî. Derbas dibe û pêşiya wê yekî polîs e. Jir dibêje min e. Jê dibêje bardon mombot. Bardon mombot. Bi bê dilafizîne. Eslen meriv bê pardon mon pot. Pêy ne bêyî. Ê nizam bilafizîn. Bes pot jî zilam zimanekî amî ye enu hevalê me yanî ê tev nîzîk yanî ya zilam zimanekî amî ya yanî amî ya ne enu dibê hûn bêjin wêjevanî edebî na na. Got mirov hevdu nas neke yanî ne hemşeriyê mirov mirov nikare jê re bêje yanî hudûd hene sînor hene û diriş polîs ro dibêje û dibêje mom bot êca mana giştê xeyrandin wextê bê dilafizînê yanî hinek karin bêjin ev jî zaravik yanî bes di wextê ku dibêjim mom bot mom pot yanî hevalê min tev nîzik bi pê ha bes bi bê mom bot yanî bota me heşîwa heşîwa bota me ê min got xwedê polîs Lê vegere wê mala wî xerab bike yanî. Çilo ji polîs re dibêje. Û polîs birê li me nayê li xelkê. Min xwe hezir kiribû ku polîs te dexil bikira min ê ji bigota min ê bigota ava nizan qesda wî mom pot. Min ê jor bigota. Ji bo ku teada lê nekira. Bes ji Fransî çi dibêjin? Polîs hay ji bayê felekê tune bû. Fransî dibê çi? Il avait d'autres chats à fouetter. Tabîr ka yanî meşgûl bû. Il avait d'autres chats à fouetter. Ev jî gelek xweş e. Got mirov tercüme kurdî dike wilo çêdibe. Yanî pisîkên din li cem hebûn ji bo qamçîkirinê. Yanî meşgûl bû. Pisîkên din li cem hebûn ji bo qamçîkirinê. Yanî qamçiya li pisîka xwe. Yanî wana hîmetî hîmî tişt nabikin. Ev heş tabîrek Fransî ji bo ku bêje mesela ez kar mesela yek bê ka xidmetkên bixwaze û karê min giya pîş ser serê min derbas dibe. Ez bêjim ez jêr bêjim niha ne wextê vî tiştî jê dot xişa efwêtê yanî hîn pisîkin din cem hene ez qamçî bikim. Ê ê qamçî kirinê. Heşî ev jî bes çima ev jî xweş walla mero zanibe yanî. Heçê xasatan ku hebkî meyla wî bala wî ser zimanê Fransî be. Bes tiştek dî jî heye bê henek yanî bê henek. Ez ez dibêjim wer ez ji wer dibêjim bê henek erê em henekê henekê xwe ba dikin bi lisan û dadî û lisan û sadî jî belkî yecme'hun. Bes ê min dîsî jî divê hay meriv xwe biparêze, hay meriv ji meriv hebe zimanê erebî teban berî Quranê û berî pêxember jî hebû. Bes zimanê Qurana pîroz jî yanî ha û cem wana herfin hen mesela sad, da, ta, za, zal, sa, eyn, xeyn, qaf evana li cem wa tune ne. Li cem wa hene bes cem miletê di tune ne mesela. Mesela cem Fransiya Ev ewa wê the the a îngilîziya the Fransî nizan bêjin. Cem wa tune ye û nizanîn jî. Wextê Fransî dibêjin dibê ze zeynê dilofizîn. Bes cem xelkê dijî tiştin her cem ereba tune mesela vê vê bi farsî bi kurdî heye. Cem wa tune ye jeyn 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 cem ereba tune ye. Farsî jî heye bi kurdî jî heye. Û pê pê cem wa tune ye. Bes ana ez kevim hundirê mewduî de ha. Yanî ereb heger ez li vir belkî ez heger ez bêjim 50 sedî ji ereba nizanin herfa pê bilafzînin. 50 sedî ya. Û heger ne heftê bijî ya ez yanî bi war gelek ez wek dibêjin wek dibêjin ez qedrê wa jî digirim wextê dê 50 sedî. Heftê sedî jî nizanin bilafzînin pê. Îcar ême ji ber muşkile tune ji ber ku Kurdî de afwan zimanê me yê dayik e. Zimanê me ê zikmakî ê dayik e ême em pê zanin ma. Ji bo me ne muşkile ye. Binî vê tu kêşe tune em zanin pê bilafizîn em Kurd. Lê ji bo xelkên biyanî ê bi Kurdî neştexilîn ew ê bi Kurdî nizanin ew muşkile ji bo wan e. Divê mirov karibe awakî pêş wake bi taybetî ereb yanî û çawa pê bilafizîn meselan yanî. Ez vê jî bêjim çimkî çimkî hevalê me hebûn. Kurdên hevalê me hebûn ê Şamî jî ê ku bi erebî yanî dibêjin û ê ê Kurdên Şamê jî. Bes Kurdên Şamê Kurdên Şamê hene eyn wek min û we dizanin Kurdî biştexilin. Ez karim mala bi derxaniya giş na wala mala bi derxaniya ev du mewduek de. Celalet wana zanî bes Sînem Xan jî a ku çûbû Iraqê zewicî ji Kurdekî ya. Lê ew xwe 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 hawêna ewêna yanî wek din mamosteyê zimanê Fransî belkî zanîngehê jî lê Kurdî ne wê û neqîza wê ji binî vi. Ya lil ar yanî çi eyb û çi şerm yanî bedirxanîn ha. Ya lil ar rê walla çi çi şerm em nakin vê mewduê de. Lê Kurdin wir em wan nas dikin yanî wek mesela Osman Sebrî ne ne gelek taxê Şamî hene hema botî botî diştexile bi Kurdî. Muzî bi hevdu li vê derê me me li Fransa li Parîsê em roj kidibin ser mewduayên me hevdu bi Kurdî dên dikir mû mû botiye. Bes Kurdin hatin cem me me ê Şamê em xwe hinek di ew ê din Şamê ê min got yanî çû xwendinê xwe doktora wa jî xelas kirin û stendin ha di textoriyê de jî ha lê Ereb bûn ê ewana Xwedê wekîlo min we bi tim û daîm pê nizanî bila fezan digot bê Mesela bê pourquoi çima digot pourquoi. Bes mişkila eva üsten jî bes mesela wê bidiwa profesor wana wê bêjî belkî ev jî zaravik yanî goqatê fêm bikin ne mişkilê wê bidiwa. Heger wekî di giştî hikmê war ser hev zanibin wê bidiwa çima nade. Lê beş hinek hebûn Kurdên ê Şamê û bûn hevalê me Kurd bûn ma'el esef şedîd. Xwendinê xwe jî dikirin. Belkî cami'a li wir xelas kiribûn hatibû vir îxtisas çêkin. Û hevalina jî ew kiribû merceiyet, got nizan Firinsî kiribû merceiyet û Firinsî ji wa dibirin. Me ji war digot la û serê heta binî giş şaş fêm kirin yanî wa jî digot bê. Me got ev kuro min ne hûn Kurd in. Îşê me bi tune ye ne pêl cem heye çima tu bidêjî wek wana bê. Ew kiribûn ji xwe re wek merceiyet kirin û ê Firinsî rind baş dem dike ew in. Ev min ev wilo çêbû eyn yani ez tiştê han ez ez Firinsî dibê j'ai vécu ça ez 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 ev min di jiyana xwe de tiştê han dît. Xelas nebû ji ber ku ê muhim hîn maye ve hîn ve giş çawa dibêjin Kurdên Şamê wan ji wer got bi derxaniya em bigin ser ava me alan ma em ê alan me ne ew heye ew kur kitêb kulu heye ser danî memê alan A rojê lê skoyî. Ez ji wîna ez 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 bir dikim ez digirim û ji wer her car vîdeokê dişînim diyarî dikim. Hêvîdarim ji min razî bim dilê we be. Bes heta rojê lê sko çimkî rojê lê sko Celalet Celadet Bedirxan dayê dê got a tev baş û muwesse'h berfire ev e yanî îca kitêbik a gramêr nehw yanî a. Ya em kurdî dibê rêzan, rêzana zimanê kurdî. Kitêbik heye Celadet û Rojê Lêskoz bi hevdû çekir het xelkê ku dirin zanîngehê, zankoyê. Ê camîa ê ku zimanê kurdî dixwîne ew mercîeyê dike îtîmada xwe didin ser wê. Kitêba a Celadet Bedirxan û a Rojê Lêsko. Mesele çima bi hev dûr kar kirine? Ji ber ku him bi kurdî ye û hûn him fransî ye. Û ev nebêje Rojê Lêsko gelek kurdî zanîbû ha. Û zimanên din jî farsî diçû Tirkiyê diçû Îranê wan de re zimanê yekî sefîr bû li Şamê. Îca hogirî mala Celadet dibû bûn heval û hevdû ê ê siq. Ji dûr can yanî bûbûn hevalê hevdû. Rojê Lêsko. Îca Rojê Lêsko di a destana Memê Alan de Pêşgotina xwe danî gotî min wextê mû Celadet Bedirxan çê kir yanî me got çima mesela hê nexistinê dê yan jî xên nexistinê got ji ber ku hê ha û xên tineyî bi zimanê kurdî de ev ji erebî hatî bes ji ev di vir de dibêje divê dibêje divê di vir de yanî ne di wir de jî gerek me daniya ji ber ku ketine nav de Merov kar tîne me gerek xelk dizane min çawa cuda bikin ji hevdu. Mefhûm heta na zelal e erê. Mesela cem evê cem Fransiya ê Latînî vir de ew jî yani qurmik muşterek heye yani bingehek muşterek heye yani ji Încîlê û Tewratê jî gelek tişt ketin nav wadê jî ew jî vaj dibin yani îdara vê tiştê kirine ha. Ma qatê eva jî bi sedsala ha ji misilmantiyê ji zimanê erebî hatiye Me divê mirov zana îdara wê bike. Îca rojê lisko ka hine hine jor bêjim. Mesela ro evaya ev Kurdî ev xay ha. Bi Kurdî evaya herfa xay. Erê em dijin X bes ev xê bi Kurdî xê bes rojê lisko du nuqta di xal datanîn ser destana me alandik ji bo wextê îcab dikir ha. Ji bo bê lefazandin xeyn. Ev jî zelal gumana me ha. Ji bo ha e nizam ca nizam mustelehek di heye ev e aş yanî aş ev a girs min dan ji war çimkî ahûr jî heye ev ha e. Ji bo ha yanî ew jî ya du nuqta datînin ser yan şixtakê li bin dixin ya wilo dibi ha yan jî wê du nuqta deyin ser ya tiştikê dibê til de med de yanî deyin ser elmuhim ji bo ku cida bikin bêje ha e. Ev jî ev jî va min ji war got. Vegir ma eslî ev bedirxaniya me me got, bedirxaniya me got. Na na wext gelek nas tîne. Bala, niha ser ew tim ser ereba dibêjim. Mesela wextê ku mero li mubarat ê maç yani ê futbolê dinere ser qenewatê ê Cizîre wan dera ê Suudiyê Qatar wan dera mero dinere ê muelleq ê bi erebî şexel ew jî mesela mesela ser Paris Saint Germain dibêje dibêje Paris nabêje Paris a dibê Paris dibê ferîq Paris Saint Germain yani ew jî muşkilê muşkilê ereba gişa heyî bi vî rengî. Ev jî min ji wer got. Maç maç min got ji wer e heval vere. Yani ez hêvî dikim ez karim tiştkî zelal bigînim we û û çawa girîng û û kêfxweş bin pê. Îca niha ka îçtîhada min ha. Zimanê Kurdî îçtîhada min. Îca çi ji wer bêjim? Ava min şexsiye min ji kesî nebêjtiye. Ava min tenê tê de îçtîhad kirî lêkolîn behs behs. Min tenê pê îçtîhad kirî lêkolîn kirî min ji kesî nebîstî bes nego mana tenya ma 50 milyon Kurd heyî. Ma di nava de ille hinek ji xwe dibêje yaxî tiştek kêm e. Ez vê jî bên ji ber ku gelek pîroz e nikarim ser vê nar herim. Were jan munasebe bi bi munaseba întixabatê li Kurdistana Başûr Me ew dît ew dît Mesûd Berzanî qey hinek na belkî berî wê jî bijî belkî berî wê bijî di gotarek xwe de hinka qey hinka jê pirsibû me serweta te serweta te şexsî çi qas e 48 milyon teqrîben heye wilo jê gotibûn ê ji wî bersiva xwe da û giriyê mirov dihata got serweta mî şexsî 48 milyon kurd e.